دگەڵ خۆردبوونە بە ڕێڤەچوونە شەر لە سووریای و تەڤلی هەفبوونە بەرێن شەر لە سەر ئاخاوی وڵاتی ئەمریکا یاگۆ دەهەیەما 4 ساڵێن دەربازبوویدا خوا دوور دگردژێ چاڵا سووریایê باوای ناڕاستەوخۆ سەرداری دەگەل شەڕی لەسەر ئاردێت کرد نەها ئەمریکاجی تەڤلی بووە. ستیڤن وارن پەیڤدارێ هێزێن هاوپەیمانان لێ دژی داعش ji بەغدادê ڕاگەاند ئەمریکا بەژوانە چەکێن زێدەتر ji بۆ هێزن ئۆپۆزیسیۆنا سووریایê bişîyenê پشتی دەستکەفتنên got دەهەیەما چەند ڕۆژên دەربازبوویدا bi destانîne lê hember Daişê. ستیڤن وارن digotina xwe de behsa hêzên Sûriya Dîmokratîk dikir û diyar kir wê hêzê deheyema çend rojên derbazbûyî di 155 kîlometr çargoşa lê devera başûrê Hesekê û bajaroka Holê ji destê Daeş derxistina. Xwe pêşveçûna opozisyona Sûriyayê bê piştevaniya balafirên hevpeymanan bû. Yên got 17 êrişên ezmanî li wê deverê encam dana. Têda 79 çekdarên Daeş hatine kuştin, herwiha hejmarek otomobîlê wê rêxistinê jî ji nav hatine birin. Yekem operasyona hêzên Sûriya Dîmokratîk got ji YPG YPJ hêza Senadît Burkanil Furat û şoreşgêrên Reqayê pêk dêt dê 31 meha derbazbûyî de lê başûrê Hesekê û bajaroka Holê dest pê kir. Piştî got Amerîka 12 meha derbazbûyî nêzîkî 50 tan ji çek û alavên leşkerî ji bo vê hêzê şiyande Hesekê. Ev bizava Amerîka piştî wê yekê tê. Dê dema hefteya derbazbûyî de îdareya Washington 50 leşker şandin Bakurê Sûriyayê ji bo pêşkêşkirina alîkariya sîxurî ji bo opozisyona Sûriyayê. Ji aliyê meydanî ve jî operasyona başûrê Hesekê berdewama. Hulgorên hêza Sûriya Dîmokratîk şer li nêzîkî deryaçeya Xatuniyê didûma û hêzên wan rêya Hesekê Holê kontrol kirine. û di encama şerê 6 rojên derbazbûyî de nêzîkî 18 gundan kontrol kirine. 5 endamê wê hêzê jî jiyana xwe jê dest dan. İbrahim Adem, ên Art.